ولاتین هەرێما عفرینە و ڕۆژاوای کوردستانیان لەسەر خاکە خۆمانە ڕاستی هەموو جۆرên بنپێکردنان تێن ژڕەواندن، دزی، تالانکردن، هەروەها ماڵ و ملکên وان jî têne desteserkirin. Rêxistina mafên mirovan li Efrînê ragihand ku Ebu Emşe serkirdeyê çekdarên El Emşad li navçeya Şiyê li bajarê Efrînê hejmarek ji xanî û milkên Kurdan desteserkiriye. Li gurê rêxistinê ku çekdarên Sultan Silêman bi serkirdeyetiya Mihemed El-Casim ku bi Ebu Emşe tê naskirin di 24 Mehaborî de mala welatiyê Kurd Hesen Nabo helweşand û rûberê wê 500 metir du care desteserkir. Her li gurê rêxistina mafên mirovan li Efrînê ragihandiye ku Ehmed Hesen Nabo du dukanên wî yên bazirganî û mala wî ku ji 4 odeyan pêk tê li ser destê çekdarên Sultan Silêman hate helwişandin. Adnan Hesen Nabo avahiyeke wî hate helwişandin. Ferîd Hesen Nabo mala wî hate helwişandin. Da ku gerajek ji otomobîlên grûpên çekdar re ava bikin. Her dehman derbarê de û berîdemekî û li gurî jî dereke taybet ji gundê Qêsim yê bi ser navçeya Rajo ve ji Rêvaz News re dazanîn ku grupa çekdar ya bi navê Ehrar Şerqî daxwaz ji xelkê gundê Qêsim kiriye hejmara darên xwe yên zeytûnan li ofîsa wan a bi navê Ofîsa Aborî tomar bikin. Da ku serjmêriya mal û milkên xelkê gund bi taybet yên koçberkirî an got li dervê gund bi mebesta desteserkirinê nas bikin yan jê bacan li ser xwedanê wan bisepînin. Herwiha jê derê amaje kir û got ku grupa Ehrar Şerqîyê belgeyên welatiyan yên erd û zeviyan serbarî yên fermî ku di salên derbasbûyî de jî jalê Encumena Raco a xwecehî û mixtarê gund jî tekeskirî bûn red dike. Niha jî grupa Sultan Murad zeviyên derdora bendava Aşûnê a ser bi Raco ve daye berfirotinê bi bihaneya ku ew erd milkên dewletê ne û bi parça parça difroşa derbiderên Sûriyê yên ku li deverê neştecî bûne. Ji sala 2018 ve ji dema êrişa Tirkiyê li ser Efrînê û Tanha binpêkirin û desteserkirina mal û milkên welatiyên Kurd berdewam e.